دیتنا evînê hunderengman mawe çi dikir li cem wê di çavê we de pir gotin hene çavê we ji min ra dibe ka bêjin ka ma çi digot li ser min ji wera wê ez ji bîr kirim û dixwaze ez derkevim ji pêşiya rêya wê carinan ez ji bîr dikim ma çi bû navê wê hewdif kirê heger xeber ji min ra were ez ê lal bibim û bibim hevalê şevê her roj ez ê bigirim û hêstir ji çavê min ê bibare ez ê nexweş kevim û dermanê min ê tunebe ez ê dîn bibim û gilîz ji devê min biherike zarok bi dûr min kevin û xelkê bi min bikene xeyalê wê pir dûr e nabe tiştên hew pê difkirê pir dûr in ji hev xeyala min û wê mit xeyalê xwe de werîsek çêkirî benik çêkirî ez ê têxim qirtika wê yê wê kirî pir xayînan kir ez lûma nakim ji wê lê bi rastî negot min bîrê kirî hew rûjên berê bila bîrê neke xem nake heve qismeta min û wê çi bûye çavê min na ez nagirîm lê hatin bîra min rûjên berê du cara mijara telefon lê da hew jî derket dervayî şebekê ez çûm nêzîka mala wê erê ma qey çi bûye kolan tev li ser navê bavê wê pêşiya derî rûniştim hêstirek ji çavê min ket min xwexwar kir gu ez rakim ji erdê bila hew nebînê û dilê xwe bi min şa neke heger derketa silav bida min jî min silav lê nedida lê min ê di dilê xwe da silav bida wê min ê di dilê xwe da bigota Xwedê ji te razî bê hûn dibêjin ger vegeriya ez ê lê vegerim na ez venagerim lê ger ez vegerîm ez ê wê bibim ku derê ez ê çi diyarî wê bikim û li kujan xwaringehê xwarinekê bidim wê ez xurtim li pêşiya her tiştekî lê lawazim li pêşiya ev